Di her welatekî de kesên zîrek hene ku cihê xwe di civatê de digirin û bi nav û bang dibin. Lê bi tenê şîwekar têne piştguh xistin. Şêwekarê Kurd Ebdulselam Ebdullah ku derçûyê Kolêja Hunerên Ciwan e li Şama paytexta Sûriyê, her wiha xelkê bajarê Tirpêspiyê ye ya Rojavayê Kurdistanê, ev e 45 sal e karê şêwekariyê dike. Erê miyûla min hendesa memarî bû. Bes fenê teşkîlî şiwîkarî bêhtir barê wê ser min xweştir bû. Bêhtir ez bi ser de diçûm û çîroka wê dirêj e teban ev 45 salê min ez vî karî dikim. Ebdulselam ji temenê 13 salî ve dest bi karê şêwekariyê kir û dikarîbû di wê demê de yekem pêşangeha xwe li dar bixe li bajarê Qamişlo. Piştre gelek pêşangeh li Sûriyê bi tevahî li dar xist, bi taybet li Şama paytext. Ewel me'red min çêkir ez hingî teqrîben bi erebî min nizanî bes biştexlim. Emrê min 13 sal bû. Li Qamişlo ewel me'red min çêkir. Piştî wêna ez her wek rêsî û her dihata çêbûn wek teşiyê. Ev çîroka hinê wek teşiya me Kurda wilo her ew kirasê şîwîkarî her mir mezin dibû. Her ez mezin dibûm her bêhtir dinya di çavê min de fere dibû. Bi navûbangbûna Ebdulselam li Sûriyê bi giştî hêla ku welatên erebî û ewropî jî daxwaza wî bikin ku bi dehan pêşangeh li welatên erebî û ewropî li dar xist. Û elhemdulillah navê min giha hemû welata ez gil Teqrîbê 20 me'reda min li Şamê çêkir. 34 sal ez mamostê zanko bûm li sê ciya. Li Me'heda Alî Mesrehî min diderisand, li Kuliya Terbiye min diderisand û Me'hed Fünûn min diderisand. 34 sal. Zehmetî nebûn rêgir li pêşiya Ebdulselam ku karê xwe berdewam bike. Got tevî ku ew mijûlî xwendinê bû lê her bi karê xwe radibû û berdewam pêşangeh li dar dixist. Bes di ber wê tedrîsê re min me'red çêdikirin. Yanî min nedisekinand. Her sal me'redek dito. Di hundirê Sûrî, Şamê salek galerî eqd îhtîkar min bir çêkir. Piştî navê min derket. Çîroka Ebdulselam sînor jê re nebû ku ji ber serkeftina wî di şêwekariyê de berê xwe da weyekê ku lîstikên zaroka jî çêke. Reqema min di do bû di Sûrî de di eflam kerton de. Eflam kerton min çêdikirin. Ez yê di dua bûm di Sûrî de. Ew piştî merhelekî piçikî çavê min çîk bû min dev jê xera. Tiştek dî jî di psîkolojî tifil de weke dibê ilm nefs tifil. Çîrokê zaroka min îxrac dikirin, min çêdikirin, min di şiwîkarî dikirin di kitêbê de yanî. Kesên ku baş li tabloyên Ebdulselam binerin wê baş bizanin çend Ebdulselam girêdaye bi gulan ku hemû tabloyên wî gul tê de hene. Dibê wextê tu tiştekî ji min daxwastinekî ji min bixwazin tê bibê çi? Min got ez ê bibim gulfiroş. Len wextê firotin tu feydê nedê me, bêhna wê kafiye ji min re. Ji bo wilo gul min ixtiyar kiriye ji hawiyê fizyolojî de ji bo çav. Ji çav dikişênê, gul dikişênê. Xweşikbûn tê de ye, hemû reng tê de ne. Bes çima ev jî min hemû peve girê da, min dirût. Ebdulselam dibêje ku gul mirov e ji ber ku hemû rengên cûrbecûr di gulê de hene û em Kurd jî ji hemû gelên cîhanê bêhtir girêdayê gulan e. Felsefa felsefa me Kurda di gulê de ji hemû welata bitir heye. Çima? Leno em kirasê me pîrekê me Kurda, welatê me, dayikê me, xwîşkê me hemû kirasê we hemû gul in. Ew zerkeşatê ser hemawiya serê we ew hemû gul in. Hemû reng in. Û em jî welatê rengan e. Reng roj xurt e li vê dire. Sor sor e, nîv sor nîne, şîn şîn e wek wek wî ye yanî. Hemû reng wek xwe ne. Gul min kire weka cifniya Welîmekî ya ku ew reng xilas nabe. Ebdulselam dibêje ku ew hewcedarî alîkariyê ye ji bo lidarxistina pêşangehên mezin li bajar û bajarokên Kurdistanê bi giştî. Emela me heye ino arîkirinê bêhtir bikin. Leno dibê wextê tu miletekî nas bikê tê çawa nas bikê dibê li fenê wa meyzê. Ne li tiştekî dî mêzê, li fenê wan mêzê û em jî miletek in turasê me heye, fenê me heye, çîroka me dirêj e, tarîxa me heye. Ez ez meredekî dîrase dikim û çend bajarê Kurdistanê hene, çend bajar in, her bajarek ez ê lewhekî ser çê bikim. Ew çîroka wa bajar hemû ez ê bêxim kirasekî de lewhek tenê li halê xwe ew hemû wê çîrokê vê cezê bêxim dûr de ew Kurdistan e. Her wiha diyar kir ku ew ê hewl bide ku çîroka Kurdistanê bi riya tabloyên xwe bigihîne hemû welatên Ewropî û cîhanî. Ew pira ez diesisênim, ez ê çêbikim û meredek ku gelkî mumeyez be ku ev mered bes ne li vir erd bibe tenê, na li bajarê Kurdistanê, li vê dê, li Duhokê, li Silêmaniyê, li Zaxo, li hemûyî erd bibe û piştî wê înşallah em ê berê vê meredê bidin ji derve, çîroka xwe em ê bigihênin welatê xerîbtiyê jî, bigihên Ewropiya jî, bigihên hemû welatan. Şîweyên bergiriyê û parastinê û gihandina dengê bindestan ne bi tenê bi riyên leşkerî û siyasî ne, lê nivîskar û rojnamevan û şêwekar jî dikarin kultûr û dîrok û dengê xwe belav bikin lê bi riyên aştî û pêşketî. Raman Hiso, Ark.